108 penaberên Sûrî ku Kurd jî di nava wan de hene ji Libnanê ji bo Berlînê hatine birin. Parlemana Herêma Berlînê jî biryar da her sal 600 penaberan bibe. Rêkxistina Navdewletî ya Koçberiyê IOM navê wê Kurd li Almanya ragihand ku wan 108 penaberên Sûrî ku navên xwe li cem UN ji bo îadet tewtîn tomar kirine birine Berlînê. Parlamenterê Kurd dê Rojavayê Kurdistanê ya Herêma Berlînê Jiyan Omer ji Rûdawê re got di nava wan penaberan de Kurdên Efrînê jî hene. Jiyan Omer dibêje wan îro li Parlemana Herêma Berlînê biryar dan hejmara wergirtina penaberan ji 100 kesî di salekê de bikin 600 kes. Ez ê biçim Berlînê parlamenterê Kurd Jiyan Omer li gel min e. Kek Jiyan bi xêr hatî li ser çi bingehê yanî li ser çi krîteran ew koçber ji Libnanê ji bo Berlînê hatine birin? Şert çi ne? Roj baş kak Dilbixwîn û Rast bo ji bo Rûdaw ku hûn vêna dikine mijar. Bi rastî weke Berlîn weke herêma Berlînê ji beriya du sala me biryar standibû ku salê sed penaber yê Sûrî yê ku Libnanê ne ê ku bi hacet in ê ku rewşa wa gelekî xerab e ê rewşa wa ya tunduristî yan rewşa wa bi taybetî li wê derê pir xerab be ku û ên wana Berlîn. Îsal û ew jî bi rastî gelekî min li ser kar kir, me got bi dêla sed bilanê salê 500 kes ji wê derê werine Elmanya ji ber ku rewşa penabera Libnanê gelekî xirab e bi taybetî. Ev hejmar hindik e lê bi rastî jî wextê ku tu dibêjî sala çûyî sed bû îsal jî sed bû me em bikine 500 tu dikarî bêjî ev gaveke bi aliyê rast be. Aha, baş e. Pirseke din mesela li vê derê tê bîra min. Îmkan heye ku koçberên Rojavayê Kurdistanê ku li vê derê li Başûrê Kurdistanê dimînin, ew jî bikevin nava wê programê, ew programa ku hûn amadekarî jê re dikin? Belê bi rastî kak Dilbixwîn ev programê Libnanê me ji beriya du sala biryara wê hatiye standin û ji ber wilo dimetê Lê em dixwazine program nedî jî em bistênin ji bo ku ji bo penaberê Sûrî li Kurdistanê jî hene, li Herêma Kurdistanê jî hene. Lê ez dixwazim bêjim gelek ji va penaberê ku niha jî hûn didine xuyakirin ê ku duh gihane Berlînê Kurdê Rojava jî di nav wa de ne. Malbateke ji Efrînê danûstandin min re kir, zarok newayê nexweş hene, rewşa we ya tenduristî ne baş e, ew jî di rêya vî programê re hatin. Yanî erê program navêna programê penabera ê Sûrî ê Libnanê lê kesê Kurd jî di nav wa de gelek hene lê rastî em hacetin jî ku programek ji bo ku Herêma Kurdistanê çêbe ji ber ku bi sedê hezara penaberê Sûriye ê Kurd li Kurdistana Iraqê jî dirûbin. Baş e ev yanî zanî kak jiyan xelkê me li vê derê her demê bi êşa wê dijî yanî tiza hatine xapandin qaçaxciyan pere ji wan standine bi navê îadet tewtîn yanî wan dibine welatê sêyem perê wan çûne li vê derê mane nebirine. Hûn di vî warî de dikarin tiştekî bikin weke parlemana Berlînê. Ji bo ku şansê Kurdî li vê derê jî zêde çêbibe. Ji ber ku heta niha kêm kes çûne, belkî ji hezarî yek di du. Belê kak Dilbixwîn, bi rastî ez di arka di rêya Rodawê re jî dixwazim bêjim ti kes bila nê pera nedê qaçaxçiya, ti kes nikare di rêya va programa re di rêya pera werê. Bi rastî em weke herêma hikûmeta herêma Berlînê kar dikin bi UN re û ên lîstê wê hene û em vana kontrol jî dikin. Yanî ew lîstê ku UN ji me re hazir dike ez dizanim gendelî di nav UN de jî heye û hinek karmendê hene lê ev programê me bi taybetî tê kontrolkirin. Em weke parlamentê Berlînê em bi xwe jî wextê ku nav ji me re tên em li wan nava dixebitin, em dimêzênin ka çîrokê tê de hatine gotin rast in. Ji ber wilo bilanê ti kes neçê pera nedê qaçaxçiya yan ev kesê ku dibêjin em dikarin navê we bixine di va lîsta de ji ber ku ev lîstê hinê polîsê Berlîn kontrol dikin, Parlemanê Berlîn kontrol dike, hikûmeta Berlîn kontrol dike û ji ber wilo jî şeş heyva dirêj dike heta ku em va kesa bênin. Lê Weke hikûmeta Berlînê em niha weke Partiya Kesk û Partiya SPD û a Çep bi hev re me gotiye em ê. Hejmara penaberê ê ku em di rêyê weke dibêje rêyê nîzamî re wa bên Ewropayê em dixwazin zêdetir bikin ji ber em dixwazin barê va welatê ê derdorê Sûrî jî hinekî sivik bikin. Mixabin hejmar hindik e ji ber ku bi sedê hezara li Tirkiye, Libnanê ca gihayê milyona penaberê Sûrî li wê derê ne. Ji ber wilo hejmar hindik e lê tevî wilo jî evanê arîkariyê bi wa penaberê ê ku ti rêyê dî bi wa re nînin. Ez dixwazim bêjim ev program ji wa kesê ê ku ti rêyê dî di rêya wa re nîn yanî ê ku malbata wî ne li Elmanya bê dikarê di rê nedî re werê program nedî hene. Ev programê me ji kesê feqîr re, ji kesê belengaz re, ji kesê ê ku rewşa wa a madî û a tunduristî ne baş e. Belê. Hûn navan dişînin yan li vê derê UN navan destnîşan dike? Em dibêjin divê ku krîter yanî çi şirût di wa penabera de hebin heta ku bikevne di vê programê de. Em va şirûta dihedidên ji UN re û UN li wê derê lîstê wêna hene lê dimêzênê bê ev şertê ku herêma Berlînê ji wana re daye xuyakirin li ser kî ji vana tê tebqandin. Wexta ku vê UN kar dike em jî bi rastî bi rêxistina IOM, IOM rêxistina UN a ku bi vî karî dirabê em pera didine we em her ser penaberekî 2500 dolar didin ji ber wilo me îsal û sala werê me 3 milyon euro di mîzaniya Berlînê de ez niha li parleman im em îro me biryar standa em çiqa pera ji mîzaniya hikûmeta Berlînê re bidine vê salê û sala werê re plan bikin ji ber wilo ev karê ku Belê. Pê dira bê rêxistin bi tensîqê bi me re dikin. Kak Jiyan zor zor spas hêvî dikim hêvî dikim ji ber ku li vê derê tu baş zanî tu rewşa koçberên vê derê jî dişopînî 245 hezar Kurdê mê Rojavayê Kurdistanê li vê derê li Başûr hene ew jî bibin beşek ji vê programa ku hûn ji Neteweyên Yekbûyî re pêşkêş dikin. Şansê wan jî hene. Ez sozê didime te kak Dilbixwîn, sozê didime penaberê me yê Kurd jî li Herêma Kurdistanê ku em li ser kar bikine sala werê em programekî weke yê Libnanê ji bo penaberê Sûriye ê ku li Herêma Kurdistanê jî dijî bilanê bes hinekî zeman û wext bidine me em li ser kar dikin em bi şeş heft heyvê me ya em di perleman de ne di hikûmeta Berlînê de ne. Qut Ez karim bêjim bi alîkariya gelek kesê weke min ê xelkiya we penaberin. Jiyan Omer gelekî spas parlamenterê Kurd ji Berlînê mîvanê min.